Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Ewela hûn bi xêra Xwedê re hatin, ser çava re hatin. Xwedê ji we razî be. Xwedê Teala we bike alimê amil. Amîn. Bike xizmetçî ji bo xatirê bilindkirina ala Îslamê û seadeta dinya û axiretê bide we. Amîn. Biranê ezîz divê em baş bizanibin ev dîn, dînê Îslamê bi rehetî negihiştiye cem me. Înan ki bi fedakariya hinek alima ev dînê xwe da gihişte cem me. Ê ji berê va hûn dizanin ê şeytan heye, nefis heye, şehwet heye, însana Ti dî îlla meyla bal sultana va, meyla bi bal dinyayê va, meyla bi bal keyfê va, îlla ti dî meriv dikişîne. Lê belê van hinek alimê xîretkêş vî dênê hanê muhafaze kir. Yek ji wan ew alimê xîretkêşê mezin Îmamê Buxarî. Îmamê Buxarî malum e tey Sehîha Buxarî bi îcmaa alema ehlê sunnet ku di piştî Quranê de tey Sehîha Buxarî tê. Ew qasa tevî ku li cem ummetê kîtabekî, kitêbekî were meqbûl e, bawerî pê tê. Hema ku qal dibe Îmamê Buxarî, ewela tiştê ku tê zêhna meriv, meriv dibê qey di nava bax û baxça, Alîkî tirî, alîkî xurme, alîkî zebze, alîkî meyve, di binê wî de çem û kanî av dimeşiyan, he? Xwarinê wî di wextê de sê wext dihatin balê, belkî çay û qehwe ya jî belkî pêşeş însan yanî li ser destê wî, ber destê wî bûn. Kîja kitêb bixwestana tî wê jêr tanî bigota filan mewzûî vekin, van wî babî wî mewzûî vedikir û tanî berî. Weka van akademîsyena yanî profesora û tî ku li ber ê unîversîteya li ber destê wan hene. Ewil wer tê zêhna min. Na birayê ezîz, wellahî tiştekî ava tune bûye. Îmamê Buxarî li Nîsabûrê bû. Nîsabûrê ê malûm e ew li ser hedîfê Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem zêde disekin. Li qarşî munkera ew munkerê bi sadir dibûn ela hem ji alima hem ji sultana hem ji xelqê şiddetle bi delîl Bi hedîsê Resûlullahê sehîh sallallahu aleyhi ve sellem li hember wan derdiket. Çunkî îzâ re'eyt tedê men re'a minkum munkeren felyugheyyirhu biyedih fe in lem yestati' fe bilisanih fe in lem yestati' fe biqelbihi ve zâlike ad'aful îman. Yanî bi zimanê xwe li hember derdiket. Hinek melayê wê çaxê, şêxê wê çaxê Ê ku li serayiyê şîkayeta wî û şîkayeta wî zêde zêde kirin li bar walî, waliyê Nîsabûrê, a walî got divê tu hemen terka vî bajarî bikî. Îmamê Buxarî yanî wî qewirandin. Lê tabîr wî qewirand ji Nîsabûrê. Anî Nîsabûrê piştî ku derket ê wê çax tê vê jî bi tirimpêla ya bi otobêsa ya bi dewara heqîbayî kitêbî li ser milê wî ji Nîsabûrê hate Buxarayê. Hate Buxarayê li wê de jî mîqdarekî ku ma alima şêxa jê hesed kirin ya jî tevî digo pir ilim netewînin ji bo şehweta sultana re. A ji terefê van alimê serayê, şêxê serayê dîsa îxbar, şîkayet, kirin. Walî kirin neyarê ê Şêxê Buxarî. Anî dîsa wî ji Buxara jî qewirand. Qewirand. Ev tiştê ku ez dibêjim di nava şeş sala de çêbûye. Ji 250 pê ve çêbûye. Anî berê xwe da Semerqendê. Hate Semerqendê li wê de jî dîsa li qarşî munkerê derket. Hedîsê Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem yani bê tirs anî ser ziman dîsa van alim û şêxê ê serayê ê kêf û zewqê ê ku meyla wan te dî ku ji bo tiştek ji serayê bête bi ser wan de şîkayeta wî îxbara wî ya waliyê Semerqendê wî qewirand ji Semerqendê. Wî derxist. Derket derket Semerqendê yanî wek birçî, tî, cilê wî wek pînej tune bû lêxe ka berê xwe bidana kurê. Ta piştî zemanekî çend roja karwan ku diçin dinêrin cenazê wî li kêleka rê. Kêleka rê kaş birçîna, kaş taba, kaş tîna wefat bûye. A İmamê Buxarî ev bû. Ne ku nava kêf û zewqê da bû, nava gul û baxça da bû. Ev were. İmam Ehmed bin Hanbel hakeza hezar dar lê xistin heta binê dara da şehîd ket netewand. Wallahi İbn Teymiye jî ji bo xatana ê ku hember İbn Teymiye dane sehîfekî ji kitêbê wî nexwendine tev qîl û qal bi Xwedê sedî not û nehê wî zûr, buhtan, îftîra dîsa heft cara Îza îxbar û şikayet kirine heft cara wî avêtine hepsê heta cara hefta di hepsê de yanî emanet teslîmî Xwedê Teala kiriye. We berî wefat bike got çima heta anha min tedê temamê heyata xwe jiyana xwe ji xizmeta Qur'ana Kerîm re ew nekir. Ser tefsîrê ez nesekirîm teessuf kişand. Yanî aşte bi van ehlê ew kê alimê saraya daîma zêde bûne ê van walî û sultana jî tedî ê ku li dora wan însan pir bana wan memnûn dikirin ji bo xatirê ku nekeve eleyhiyê wan ê van ulemayê hanê ise Xortoma wan qut dibû, dinya wan qut dibû, kêf û zewqa wan qut dibû, îja kirasê dîn jî lê dikirin. Wek ana ez. Yanî ez bên werin bibin eş'erî, îmamê eş'erî. Hûn ne eş'erî ne kalê min. Welleh hûn ne eş'erî, hûn mutemeş'ir in. Ha, ez dibêjim werim ê kitêbê eş'erî deynin, em ê wekayî bikin ya madem eş'erî ne. Ne were rehmet bavê te başka tiştekî nabe. E nabên bibin Muhammed bin Abdulwahab, nabên bibin İbn Teymiye, nabên bibin filan û bêvan û. E dibe madem tu eş'arî derewa li xwe neke. Were va el meqalat, meqalat îslamiyên, risaletü ila ehli thegr, el ibane van kitêbê ku dawiyê çêkiriye, we dibe eqîda min a İmam Ehmed bin Hanbel e rahimehullah. Erê qurban. Wer em tev bibin eş'ariyê ji din. Dîn rehet natiye vê rojê. Natiye vê ewa hanê kalê min. Ê wellahî serê min jî tê de here temamê. Ba ê min jî nîce yanî xwestin eziyet te bigînim min jî innema asabek lem yekun liyuxtiek we ennema axtaek lem yekun liyusîbek. Ev ya min baş zanibe Xwedê Teala ji we razî be. Ya wesiyeta min li we ti cara di neheqiyê de serê we bira netewe. Belê. Ji kesî re neçin secdê. İnşallah. Sırf ev enî çêbûye ji Allah pê ve. Ji kesî jî netirsin ve iyyaye ferhebûn ji Allah pê ve. Allahu Ekber. Xwedê ji we razî be Seyda. Mala baba. Xwedê mala aleyhi.